Meclisa Taxa Kelasê ya bajarê Hesekê îroj bi hevkariya Şaredariya Gel dest bi hemleya paqijkirina kolan û bajêr kir. Bi armanca avakirina civakeke ekolojîk û parastina bajêr, meclisê bi beşdariya hemû endamên saziyan dest bi hemleya paqijkirinê kir. Li gorî Meclisa Taxa Kelasê, ew bi rêya vê hemleyê dixwazin civakê hişyar bikin û çanda parastina bajar û xwezayê ji qirêjiyê belav bikin. Hemle di roja xwe ya yekem de taxa Kelasê girt nava xwe û dê li tevahî taxên bajêr jî berbelav bibe. Îro me bi hevkariya Meclisa Giştî ya Bajarê Hesekê ji bo paqijiya bajar û kolanan dest bi hemleyeke paqijiyê kir. Ev hemle bi piştgiriya meclîs û komînan hat lidarxistin. Hemleya me destpêkê ji taxa Meclîsa Kilasê dest pê kir û wê deh meclîsên bajêr beşdarî vê hemleyê bibin. Armanca me ji vê hemleyê ew e ku em civakê hişyar bikin û çanda paqijiya bajar û xwezayê belav bikin. Divê em paqijiya bajarê xwe ji berpirsyariya xwe bibînin û wê biparêzin. Derketine hemlaka paqijkirinê ji wan bajarokên xwe pay paqij kir. Ê pê dirabûnê beledî pê dirabûyê, meclisa me bajar pê rabûyê û em meclisa a me kelasên pê dirabûnê, kongira star pê dirabûyê. Ji bona şareyê me paqij bin, bajarokê me paqij be em şeş saet derketinin di vê taxa hanê di a kelasê de. Weke malê xwe em qatin in, em dixwazin şareyê me jî û malê me jî şareyê me jî wek malê me jî wilo paqij bin. Û ez bi hêvî min ê dengê min ku dar dikin giş wilo li harê xwe miqate bê zibalê berşa deriyê xwe nehêlin yanî paqijî çiqasî hebe wilo bajarok jî xweş dibe bajarok jî paqij dibe û xweş dibe.